Tablo hemî Iraqê ye. Em pêk ve em rêkev bûyn, me mehverê tewqî kirî li baregayê wezaretê rêveberê giştî yê hatûçûya Iraqê ew xwe hazir bûbû û yetmeyê herêmê û mumethilê wezareta naxwe ya Iraqê û mumethilê wezîrê me yê naxwe jî ew jî rêniştî bû. Em rêkeftîn ser hindê ku her parêzgehekê kodê xwe hebî jimare û herfek bît û 5 reqem. Em parêzgeha Duweyne piştî parêzgeha Hewlêrê me destkarî kirî û em keftine di barê cêbecêkirinê de. Ev jimarê niyet sistemê ye ku dibên yê niyê Iraqê û geliyê Kurdistanê em rêkeftîn. Her parêzgehekê kodê xwe dê hebîtin nivîsîn nema. Nûke kodê kodê parêzgeha Duhokê 24 e. Mesela kodê kodê parêzgeha Hewlêrê 22 ye û her yekî dê jimara xwe dê herfa xwe hebît. Biha her 60,000 e gel 15,000 jî telîq û birxî tiştin yanî 75,000 dê hête reqemkirin. Ema heke subehî tu li dîv heza xwe bihê bê siro VIP tu hezke ey dike ew 120,000 in. Nexêr ne ne ew berdewam e bes hindek pêşinyar hebûn ku hindek hebûn polîsin pêşmerge ne ev e me hez kir ev ê wek ratibê wî yekêm ku derfetekê bideynê me pêşinyar me ya bilind kirî bes hêşta çê bûne hatiye heta subehî doz be wek tête pesend kirin yan emrek fermanek pê derçît.